Bînerên hêja îro roja 76 ji coş, heyecan, têkoşîn û berxwedaniya gelên ku tên li ser bendava Tişrînê nobeta xwe digirin. Rûxmê ku dagirkeriya Tirkiye bê ser û ber derdora bendavê topebaran û binbebaran jî dike, lê belê gel bi coş û bi heyecan li ser vê bendavê piştgirtiya keç û xortên xwe ku îro di tunelên şer de destanên lehengiyê dinivîsînin. Yabo, hûn dixwazin li ser bendavê çi peyamê bidin? Em çi peyamê din em îro li ser bendava Tişrînê ne. Îro em piştgiriya zarokê xwe dikin, em piştgiriya şervanê xwe dikin, em piştgiriya seda xwe dikin. Em piştgiriya azadiya gelê Rojhilata Navîn dikin. Em vê bi vê hatina me ser seda Tişrînê ji bo insaniyetê ya, ji bo mirovatiyê ya. Îro dewleta Tirk bi hemû awayî êrîşî mantiqê dike, êrîşî êrîşî bendava Tişrînê dike, êrîşî şervanê me dike. Dema wextê ku niha em dibêjin îro em gelekî spasiya xwe ji vî miletê fidekarî ku îro hatiye vê dirê piştgiriya zarokê xwe dike. Em jî niha li vir in, em îro 5-6 rojê me em qedan û miletê me yê dî hatiye wê dewsa me girê, em jê berê xwe din we me li ser vê sedê vê berxwedaniya hamê berdewam bikin heta em bigihîne azadiya xwe û heta em serokê xwe jî azad bikin. Dema ku em berxwedaniya vî miletî dibînin, yanî di dinyayê de tiştê halo çê nebûna. Madam ev miletê ha fedekariyayê bi vî rengê haya, ro nîne ku em şehîda nayên, ro nîne ku em birîndara nabînin. Ji bo wilo jî ev ev birîndarê ha ev şehîdê ha jî zarokê me ne. Em jî li va zaroka xwedî derdikevin. Her bijî ya bo gelek spas. Belê bînerên hêja bi coş û heyecanek bi peyameke ku çi dibe bila bibe heta kêliya dawî em ê palpişt bin ji bo hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Yekîneyên Parastina Jin YPJ ev e soza gelê Rojava.